Ji bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Belê temaşevanê me em îro li bajarê Hesekê ne da ku em yek ji wan helbestvana ku gelekî navdar e li bajarê Hesekê di heman demê de li ser asta herêma Cizîr û Rojavayê Kurdistanê tê naskirin. Dem zêdetirî 30 sal xizmeta helbestekê kiriye, helbest pêşkêş kirine, hestin jina Kurd derxistiye pêş e. Bi çend berhemên xwe gelekî navdar bûye jî di heman demê de li Rojavayê Kurdistanê weke Hevseroka Yekitiya Roşenbîran a Herêma Cizîrê kar dike. Mêvana xeleka me ya îro mamoste Feyrûz Reşik e. Tu bi xêr hatî mamoste. Xêr hatine serçava. Gelek spas mamoste, spas dikim te dema xwe veqetandiye ji bo me. Em kêfxweş in dîtina te û silav ji bo hemû temaşevanê Rojava TV. û hemû karmendê wê ser sera ser çavan. Sax be, gelekî spas. Baş e mamoste Feyrûz ez dixwazim wê yekê dest pê bikim. Ji bo temaşevanê me demeke pir dirêj berhemên te, pirtûkên te hene derbarê helbestê de. Xizmetê te jî hene him li ser him weke hevseroka Yekitiya Roşenbîra Herêma Cizîrê. Ez dixwazim wê yekê dest bikim. Mamoste Feyrûz ji kur dayik bûye û kengî bi dest bi helbestê kiriye? Ji xwe wek jinê nivîskar Bi rastî belkî her yek ji me çîrokek wê hebe. Tesîra ciyê golê çêbûyî jî. Ez ji baja ji gundê Topo me yê girêdayî bajarê Amûdê. Bi rastî ez gelkî ji Amûdê hez dikim. Sala 1973 ez hatim dinyayê. Min xwendina xwe yê sereke yan destpêkê li Topo kiriye li gund de. Mamosteyê min ya ewilî ê ku gelekî ez pê tesîr bûme bavê min bû. Ji ber bavê min jî nivîskarekî veşartî bû. Rewşenbîrek bû. Ji xwe gelek dibêj yanî gelek şagirt ji bin destî wî jî ew mamosteyê zimanê erebî bû. Û mamoste Îbrahîm Yusuf jî pêr kar dikir di nefsî gund de. Her du jî ez karim ji te re bêjim yanî ew tekwîna min î yekê ew esasê min. Yani em dikarin bêjin mîsal mamoste dibistana seretayî te got te li gund xwendiye. Û mamostê te him bavê te jî bû yan jî? Her du bûn. Bavê min û mamoste Îbrahîm Yusuf her du ji xwe mamoste Îbrahîm Yusuf hûn gişî nas dikin. Helbestvanekî navdar e. Ew her du jî tesîra wan li jiyana me hebû. Nivîsandinê em bên ez bi biçûkanî bi rastî Belkî ez ne wek ne çibiyam ê derdora xwe yanî ji şagirta wek ku mamosta digot. Li cem me ew rojê pêncşemê di dawiyê heftiyê de jêr digotin tebîr edebî hebû. Bi rastî ez wê ya de belkî gelek mamosta ez nas dikirim. Û digotin ev nivîsa te gelekî pêşketiye yanî ji ser me mewduê tebîr dinivîsandin. Ew di 18 de yani di emrê 18 salî bûm ez. Wextê ku bavê min ew nivîsê min didîtin min ji xwe re ew dikiryazî dikirin. Bes min nizanîbû ev e yani min min nikarîbû ez bêjim ez helbestê dinivîsînim. Dîtin yani gelek mamosta jî ew nivîsandin dîtin digotin ev e helbest e di helbesta nûjenî a serbixwe dinivîsîne. Ew çaxeya jî bi rastî yani îhtîmamek xweşik bi min bû. Belkî derfet tune bûn yê ku em derkevin ciya em helbestê xwe bixwînin em di nav yan şevbihêrk tune bûn. Ji ser qala wextekî dikim ji xwe zimanê kurdî tê de qedexe bû. Belkî ew jî aniha weke rexnekê ye. Lê min ji ber ku ez bi zimanê erebî dinivîsînim. Di wê çaxê de yanî hûn zanên me bi dizî dielimîn kurdî. Lê ew xurtbûna ku em bêjin karin pê tebîr bikin ew derfet me nedîtibû bi rastî. Bavê min pir dixwest ez bi kurdî jî binivîsînim. Min muhawelatê xwe kirin helbestnî me hene jî bi kurdî. Lê min dît wilo wek dibêjin ez siwarê zimanê erebî me yanî. Di. Di 18 salî 19 salî de helbestê min belav bûn. Diriya cerîde û mecellê ê ku ew çax derdiketin yanê tedî hebû mewasim, hîwar. Baş e mamosta Feyrûz ez dixwazim yekê ji te re bibêjim. Yanî jiyana te de di malbatê de alîkarî bi te re hatiye kirine. Lê em bi alî civakî de ez dibêjim. Yanî tu demekê de di wan salên ku tu behsê dikê di nav civaka kurd de û di nav civaka ku me tê de jiyan dikir şerm bû ku jin biçiyana xwendina xwe temam bikirana yan jî weke helbestvanekî helbest binivîsanda yan jî derketa pêşiya xelkê ew helbestê xwe pêşkêş bikira. Di nava jiyana te de tu rastî van zehmetiyan hatî? Ez pir rastî zehmetiya hatime. Yani ez gelek cara dibêjim jî derfeta me yani ji malbata me hebû. Ji ber bavê me meselê xwendinê jinan ji xwe em em keçik bûn. Yani em şeş keçik bûn û du birayê me bûn biçûk bûn ji me biçûktir bûn. Ew derxistina ji nav gund. Yani ez deh salî bûm. Yani bavê min digot ji bona van keçikê ji a a mezin ji malbatê ez im. Ez xwe xwe hêminî din jî giş xwendene û camiî ne. Em derxistin ji gund ji ber ku xwendin li gund. Ji gund çûn Amûdê? Na em hatin Hesekê. Hesekê. Bavê min mamoste bû. Em anîn Hesekê. Bi rastî girêdanê me bi Amûdê pir in. Lê em anîn Hesekê. Di wê demê de wextê nivîsandina me belkî ez dikarim ji te re bêjim gelek helbestê min jî vê yanî li dora vê çîrokê dirin û tên. Yanî meselê ku jin e. Jin e, keç e yanî nabe. Yanî wextê min bekelorya xelas kir. Bi rastî ez Te qonaxa bekelorya li Hesekê li Hesekê min xelas kir. Pir yanî ez a didwa bûm li ser medresê. Gelekî min dixwest yanî ez camia bixwînim. Camia li vê derê tune bû. Bi rastî zanîngeha Şamê bû, a Helebê bû. Hemû malbata nikarîbûn. Bişandana. Bişandana ya. Bavê min ez birim camia. Ez secilandim. Ez bi rastî ez tiştekî veşartî li jiyana min de tune yanî. Ez vegerandim malê ser esasê yanî ez ê herim bidawimînim. Malbatê qebûl nekir yanî malbata fire wek dibêje cîkî dûr e çênabe. Cîkî dûr e çênabe birayê wê ne pê re ye keçikê wê çawa biqedîne wê çaxê ew mehedê zimanê erebî jî vebûbûn li vê derê ez camia sekinandî min mehed li Hesekê xwend. Xwesteka te hebû tu zanko bixwînî? Min gelekê yanî ez digiriyam yanî sala ewil ez pir xemgîn bûm. Lê tev wê jî yanî belkî ez karim gelek cara ji te re bêjim ez şexsek qenû im jî. Yanî tiştê ku digihat min yanî yanî Destgirtiyê min kêfa min bi wan dihat jî. Min mehed xelas kir. Bi rastî ez mamosta zimanê erebî bûm. Li Hesekê min 27 sala jî tedrîs kiriye. Tedrîs kir. Te du sala peymangeh xwend? Min du sala peymangeh xwend û min cama xwe temam nekir yanî. Ew astengiyê îcatê bê ser helbestê. Yanî evaya em dibêjin ser xwendinê bû yanî. Îca helbest belkî malbata gelek malbata qebûl dikir ku ey jin mamoste be her zaroka şagirta bi dersîne bê mala xwe nîro li malbata xwe miqate be wilo bes helbest tiştekî li cem me zehmet bû yanî civaka me Têv zû zû nedihat qebûl kirin. Zû zû nedihat qebûl kirin. Bi rastî min jî nehat qebûl kirin yanî ez nikarim bêjim ez gelekî ez gelkî bextewar bûm di vê nuqteyê de. Yanî digotin binivîsîne û bes. Yanî û ji xwe derfet tinebûn. Me mecalekî çawa dît yanî meselê me ew helbesta xwe li ciyekî li ser Li cerîdakê li mecelakê me dît dilê me hevqas mezin dibû yanî. Yanî gelek xewnê me tune bûn ku ez derkevim ser menbera di wî wextî de yanî. Ji ber ku bi rastî ji ser bêjim ew çaxa ku piştî wextê ez bûm mamoste gelek ji Hesekê yanî nas kirin yanî Feyrûz dinivîsîne helbestek xweşik dinivîsîne ji wê çaxê re. Erûd hatin yanî ji min re. Eno eser Merkez Seqafî Erebî umsiyat hene. Tu karibî lê em weke îtîcahê me em em Kurd in yanî bi rastî min xwe qebûl nedikir yanî û malbata min jî bavê min jî yanî xwedî kedeke siyasî û tarîxek bû yanî. Yanî me çawa dî me zehmet didît ino em ê herin miqabîlî li cîkî yanî rejîmeke em nerazî ne ti yanî heqê me nadin me em ez narim helbestê xwe li van ciya naxwînim. Yanî ew derfetana jî ji min re dihatin lê me heta endametiya Îtihad Kutab El Ereb jî yanî min qebûl nekir. Yanî ez ji te re bêjim weke malbata min î biçûk îca. Yanî deemê min ê esasî bavê min bû. Dawî bi rastî hevjînê min jî texsîr nekir bi min re yanî digot yanî helbesta ku min dixwend yanî min dinivîsand min jêr dixwend bi rastî kêfxweşiya xwe danî jêr digot hûn ê yanî wê wê firsetê te hebin. Dawî îca bû dema şoreşê. Di dema şoreşê de ew deriyê mezin vebûn. Ew sînor neman. Ew sînor neman. Li hemû derê yanî jine jina Kurd dikarîbû hemû karî bike yanî li li di warê eskerî de di warê yanî me me rehetek xwe dît em jî em cihê xwe bibînin. Bi rastî zarokê min jî gelekî dema min kirin. Ji xwe evaya ez nikarim yanî bêjim na û hevalê me jî û me cihê xwe aneka yanî em weke helbestvan em gelkî kêfxweş in ku me nabirê me hene ku yekîtiyê me hene ku em karin em gotina xwe yî a ku me dimesilîne weke jineke kurd em bidin civaka xwe. Baş e mamoste ez dixwazim vê yekê bêjim tu piştî gavên şoreşê hatin avêtin di helbesta helbestvanên yên jin te dîtin yan ser hejmara wan êdî zêde bû yan demekê de te behsê kir gelek hejmarên gelekî kêm jin helbesta binivîsîne pirtûkên wê derkevin berhemê wê derkevin pêla şoreşê hat guhertinên bi çawa bi xwe re anîn di navîna te de? Rastî ew texyîrek cezrî çêbû piştî şoreşê. Tesîra xwe pir li jinê nivîskar hebû. Ew jinê got gotin min meselen te derfeta xwe ji malbata xwe dît yanî destpêkê de êwan ew ji malbatê jî belkî ti nedîtibûn. Bi rastî gelek jin jî min dîtin digotin heyanekî aniha jî. Em nikarin derkevin yanî. Û pir nav jî bi ser ketin. Hinek jî esbabê siyasî hebûn ji xwe got me yanî jinê Kurdan nikarîbûn û civak tesîra yê pir hebû, pir mezin bû. Yanî berî ana jî min ji te re got teqebûl dikirin ez jinek li malê bim. Zaroka xwedî bikim, karê malê bikim, ji derve jî karekî bikim, ez mamoste bim jî lê ez helbestvan bim ne meqbûl bû yanî. Ew sebebek pir mezin bû ku gelek jin veşartiyê hebûn. Piştî şoreşê bi rastî ededekî baş ez bêjim ji jina gotin vay em hene û nivîsandinî xweş bi kurdî jî û bi erebî jî di nav jinê kurda de peyda bûn. Ew dibêje anha bû sebebek jî belkî carna em em aciziyê xwe jî jê derdixin. Ew derfetê ku çêbûn jî belkî em dibêjin însan nehatin ser vê sahê belkî ne ê ne ne di wê astê de bûn jî. Yanî nabe ez bêjim ez helbestvan im û ez xwedî xwe û di helbest. Di helbest. Û sê helbest bim û ser sefhatê Facebookê nizanim çî me hene. Û bi rastî jî hinek jî jin jî me me dîtin yanî di riya yekîtiyar û di riya civatê me re veşartî bûn û û me bi destê wan jî girt û me dît berhemnî xweşik nivîsnî xweşik jî li cem wan peyda dibûn. Û tu dibî hîn jî hinek hene mamoste hîn jî derfet ji wan jinan re çênebûne xwe bigihînin we. Bi rastî a hene. Hene ne. Yanî hene ê ku bi navnî Yanî mustear jî dinivîsînin. Yanî ez pir aciziyê xwe yanî ez aciz dibim ji vê. Carek yanî jin ez karim ji te bijmêrim yanî. 4 5 jina ez nas dikim yanî bi nav nîdî dinivîsînin. Heta yek ji wan got ez ê pirtûka xwe çap bikim bi navekî din. Çima yanî ji ber malbat qebûl nake yanî dibê hevjînê min malbata min qebûl nake. Ez dibêjim ev her helbestek her çîrokek gerek yanî bi wê yanî bi wê delalîbûna zarokê me re ye yanî. Yanî ji ber hestê me re ye. Yanî çawa ez ez qebûl nakim yanî vêya. Nizanim ew zehmetî ez têr çûm yanî ji meseleyê civakê û siyasî û vêya ez bêjim anha nemayê yanî gerek ev malbatana vê derfetê bidin van jina. Ji ber jinê nivîsandinê pir qenc û pir xweşik û û ev yanî ev veşartina han jî gunehek e. Rast e. Hêvî dikin yanî rastî jî êdî gelo ev yek jî mamoste ji we jî weke him hevseroka Yekîtiya Rewşenbîra Herêma Cizîrê pêwîst e hûn jî xwe bigihînin wan jinan a. Rastî jî ev me bi xwe jî dîtin em rastî çend kesa hatine gelek pênûsê wan zengîn e, dewlemend e lê derfet û himêjiyê wê civakê nahêle. Baş e mamoste em dixwazin xeleka xwe berdewam bikin lê em ê di hundir bexçeya we ya xwendinê pirtûkxaneyekê gelekî xweş heye em dixwazin li wê dekê bernameyê xwe berdewam bikin. Belê mamoste em hatin cihê pirtûkxaneya em bêjin him wek bexçeya xwendinê. Mamoste ez dixwazim wê pirsê ji bo temaşevan bêtir zelal bikin jî. Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê derfetê xwe li gorî bajaran her bajarek bexçeyekê ez bawer dikim vekirine. Yanî hin bajar jî ji ber derfet nebûn. Di bexçe hene. Gelo ev fikra hanê çawa bû mamoste? Yanî rastî careke nû he li ser asta Sûrî jî bi giştî ku tu bikaribî her bajarekî wisa bexçeyekî ji bo xwendinê ava bikî. Bi rastî ev fikre yanî ez xwe di bexçe hene. Me gelek yanî muhawelatê xwe kirin ku li her bajara jî hebe. Yek li Qamişlo yek li Hesekê heye. Weke fikre ji rewşenbîra bi xwe hat yanî. Ciyekî xweş Yanî însanek karibe tê de rûnê, bixwîne, civatê rewşenbîra çêbibin, civatê nivîskara çêbibin, civatê ciwana çêbibin. Yanî anha gelek çalakiyê ê ciwana li vê derê li bexçê xwendinê dibin. Gelek cara em tên ji xwe em pirtûka din yê tên dixwînin yanî. Ciyekî xweş e, hidûek heye. Yanî pirtûk gelek pirtûk lê hene. Radijê pirtûka xwe saetekê li nav ji derve jî kare li sala me jî ji xwe te dê sale jî heye tawle. Yanî belkî ew derfeta xwendinê li gelek malbata meselen li ciya li ciyê kar nikarin. Yanî ev fikre bi rastî me got xwezîn yanî daxwaziyê me hene ku neşir bûbaya li hemû bajarê me. Gelekî ya Dêrikê yanî mekteba me yî Dêrikê gelekî xwestin jî bi rastî anha te dî rewşa ne çêbû û Tabek jî jêr divê, mechûdekî madî jêr divê, merdûdek jêr divê. Bi hêvî ne di rojê bê de inşallah. Wê li her bajarî. Wê li her bajarî. Em fikre yanî di bala me giş de ye yanî. Mamosta Feyrûz ez dixwazim wê yekê ji te bikim. Pirsekî wisa civakî jî bin. Ji bo helbestvan dema bersiva van tiştan didin, bersivê wan hem wisa girîng dibînin. Gelo ji bona mamoste Feyroz Amûdê zêde nêzîkî wê ya Hesekê? Yanî bajarê însanê yê jê dayîk dibe yan ku lê jiyan dike? Bi rastî her du jî yanî ez karim bêjim yanî ez girêdayê her du ciya min jî lê Amûdê bêhtir. Amûdê bêhtir. Ji ber belkî ez Pir girêdayî dayika xwe û bavê xwe û malbata xwe yî biçûkî a Gulwîdê ew pir girêdayî bi Amûdê ve bûn. Biçûkaniya min jî me ti bajar yani mesela me bajar nas nedikir ji xeyrê Amûdê yanî. Yanî her tiştê me nî xwe ji Amûdê de Belkî jiyana te herî zêde te li Hesekê derbas kiriye. Derbas kiriye. Ama Amûdê her Ema Amûdê ez dema berê xwe dim Amûdê ez bêjim qey Ez anha di van roja dizbim qey ez dirim bavê xwe û ca xwe dibînim. Yani yek dema pirs bike bê mamosta tu ji ku re bersiva yekê. Ez ji Amûdê. Amûdê. Her wisa dibîne. Yani çima ez vê yekê dibêjim mamoste. Bajarê ku mirov jê dayik dibe ew girîngiyekî wê heye. Di di hundirê insan de hemû tiştê me de yani di helbestê me de. Min dît te yek ser him bajarê Amûdê him jî ser dayikê nivîsandiye. Çima ev te her du xistine yek helbeste dê de mamoste? Ji ber her du tişt her du jî pir delalî û hêjayên ber dilê min. Dayika min rastî yanî di wê wextê zehmetiyê jina de jineke balkêş bû. Yanî ew ji ber belkî bavê min xwendevan bû. Ew yanî dûrî gelek mujtemaat yanî yanî gelek efkarê ku di nav civaka me de hebû. Yanî pir hez dikir ku yanî bi van zaroka ve girêdayî bû. Girêdana me bi vê axê dayika me çêkir. Ji Amûdê pir hez dikir. Ji xwe helbesta min li ser dayika min û li ser Amûdê ye jî. Yanî her du hevdu li cem me wek hev in. Ez bi wê delalîbûna li dayika xwe dinerim ez li Amûdê jî dinerim. Dayika te bi xwe jî ji Amûdê bû? Dayika min jî ji Topoyê girêdayê Amûdê. Di di ev merheleyên ku te helbest dinivîsandin, te dixwendin, ti acizbûna te û dayika te jî çênebûn keşka min kar jî bike ne tenê xwendinê ya te tim malê dixwend? Na, ez gelek caran jî dubare dikir. Digot Feyrûz yanê naşibih gelekî derdora me yanî. Û carê jî digot wextê zewaca û evaya digot bi Xwedê tu kar nekirî ji me re. Digot bes xwendine li medresayê û kitêba, kitêba li malê jî dixwîne. Yanî ji bavê mir digot jî digot digot şiir û Keçik û karê te hema tê dibêje. Yanî ew teqebul kiribû gelekî bi dilekî mezin taybetmendiyek dabû min. Û bi rastî cara yekê jî ez derketim goz helbesta bixwînim pir kêfa wê hat. Berî goz got ez nikarim nexweş bû. Goz nikarim bêm li te hazir bibim lê berî te here We riya xwe bi min xist li malê. Ez çûm pir wek dibêje min pîroz kir. Yani ez himêz kirim ku ez herim helbestê bixwînim. Yani dewrek wênî gelek mezin hebû ji dilmezinbûna wê. Bi rastî te ne hem yani ew tira ji qelemê û tu zarokek xwe bielîmîne. Tu gelek cara tu bi hestekî xwe tu wî seriyekê datînê jî. Û dayika me ew hestayet da me. Baş e. Baş e mamoste ez dixwazim vê yekê ji te re bêjim. Ji bo berhema ez dixwazim hinekî bêjim. Heta niha te got sê berhem di destê te de hene. Hin berhemên te jî amade ne ji bo ku bêne çapkirin. Kî berhemê te re dibin alîkar û çapên wan û şêwayê qalibên wê tu hildibijêrî yan jî kî ne? Bi rastî her sê berhemê min jî. Tu dikarî bê kîjan berhema te yekê bû mamoste ya yekem te çê kiribe? Esaqu kefî hedî li îhtîraqî ev ya min ê yekê 2014 ye. 2014 çap bû. 2014 me çap kir ev ya li ser bi rastî ji vê yanî wek dibêjin ez nizanim Yanî ew PDFê wê jî li ku mayî. Ji ber gelek îhtîmam jî pê nebû. Kê çap kir mamoste? Bi ser yanî min şexsî çap kir. Şexsî çap kir. Ji ber ew wê çaxê yanî çapxanê me hîna nebûn, yekîtiyê me jî ne destpêk bû yanî. Ev Û nav çima te ew hilbijartiye mamoste? Her çîrokên wê hene yan? Tî eştaqu kefî hedîl îhtîraqî gelek li ser koçberiya Ew destpêka şoreşê em dikarin bêjin ew xesarê me yê mezin yê ji ciwanê me ji ji mejiyê li cem me ji textorê me ku derketin yanî ji dervî welat pir ez bandor bûm bi wê û ji xwe derketina yek ji wan Ciwana yanî lawkê min bû jî û birayê min jî yanî ji wek dibêje astengiya yanî astengiyê ku li cem me çêbûn destpêka şoreşê yek ji wan ji ji rejîmê yanî reviya ew bû sedema ku ez vî navî deyim. Û berhema te duyem mamoste? Berhema min ê duyem Eşr û Resail we Xeyma ye. Ev ya jî hemû Helbest helbestê di hundirê wê de yê şoreşê ne. Yani taybet mendiyek jinê tê de heye. Astengiyê teng yanî jina dîtiye di vê şoreşê dijî. Li ser şehîdayê, li ser koçberiyê ye, li ser yanî van muxeyemata ye, li ser hemû zehmetiyê ku me dîtin. Bi rastî ê ku li Rojava ma yanî em ne em negihan vê asta hanê ji her tiştî bi sehlê yanî. Yanî me xwîn da û me te'b da û me gelek tişt dan. Me me jiyanek bihart yanî. Eşr û resail deh name û ewrek. Evaya jî Îttîhad Kuttabil Kurd fî Sûriya çap kirin 2021 de. 21 de. Berhema te siya te behsê kiribû ez bawer Evaya neseytuke welakin min behsê kir ji we re min got ev hîna ev du salê wê bi rastî du sal û hinek jî çêbûye. Van rojê bê de Em ê belav kin. Yani em ana wekî çap bûye. Ekîba bernameyê em vexwendîne jê. Hûn wek ekîba hûn ehlê Amûdê û ekîba bernameyê tevlî vexwendîne. Te çima çapa xwe li vir bikî yan li Amûdê? Ez dibêjim ez pir dixwazim li Amûdê bi lê em nizanin ka bê derfet çawa dibe. Baş e mamoste ji bilî wê hîn ta tiştên tê dinê hene ku tu çap bikî? Di ji xwe ew pirtûkek me heye hemû çîrok in. Ew jî hîna wê yanî derfet nedîtiye ji çapkirinê re rastî. Çîrok nî di yanî ji destpêkê çîrokê min î destpêkê nivîsandine. Ew jî hazir e di yanî di diyê helbestê Hazir in ana ji çapê re. Wek te got alîkarî yanî meselê çapkirinê anha hebekî de derfetê me jî em nizanin rewşek me bedilî yanî. Hema derfetê ez bibînim ez ê wan çap bikim. Ji xwe berhemek min ê muşterek jî heye. Bi navê Barîn Eyqûnet Zeytûn ser şehîde Barîn bû. Ew jî 60 helbestvanê jin û mêr bi hev re ew pirtûk jî me çêkiriye di helbestê min jî tê de ne. Yani pir helbestê min jî bûne bi zimanê Kurdî ez kêfxweş im bi vê jî. Baş e mamoste ez çend pirsên me mane ez dixwazim wisa bi kurt te bikim ber dem êdî bi dawî dibe jî. Di jiyana mamoste Feyrûze tişta herî xweş çi ye? Heta niha di zaroktiya xwe de heta tu gihajî vê temenê bûyerek ya herî xweş di dilê te de. Bûyer hene. Yanî gelek in. A hene. Ya ser yekî de tune ye yanî tişta herî xweş di jiyana te de. Ya yanî herî xweş ez dibêjim belkî ew Hesabê min li cem me ez dibêjim pênc zarokê me hene û heyan ana sê pirtûkê me hene. Ew resîda kiştere. Ev resîdê min ê ez bûyerê pir xweş hatina yanî ez dîtina me ji vê jiyana hanê ew e. Gelek bûyerê xweş di jiyana me de hene bi rastî em nabêjin em giş helbestvan em giş heyata me jiyana me giş girî û giş qehr e. Yanî wek dibêje ew astê ku Rojava giya tê jî gelek bûyerê xweş min dîtin yanî. Baş e ez ê berava jî wê pirs bikim. Yanî tişta herî ku wisa tu jê êşiyayî û şikestî çi ye? Ego ez pê şikestim bi rastî koçkirina bavê min û dayika min bû. Ji ber wek girêdana malbatê ez pir girêdayî bûm wan. Yanî ew her du ez bêjim bûyerê pir zehmet bû. Di nava wan de sal hebûn mamoste? Du sal tenê. Du sal. Yanî û hezkirinek pir xurt di nav her duwa de hebû. Min wan didît wek dibêje îlhama me, tiştê xweş ku didan me ji bo ez binivîsînim bi rastî. Ama wan jî rastî yanî keçeke jineke kurd wisa wek te ava kirine yanî xwedî berhem ket. Spas dikim, ez spasiya wan dikim. Yanî bi saxiya wan jî gelekî min spasiya wan dikir û bi çû ji ber ku çawa tu tu balkêş nabe ku ku dayîk û bav ne ew yanî yanî çawa ye ew darek biçûçik e û tê pê Tê xwedî bike yanî. Ez gelekî ez bi wan serbilind bûm. Bi rastî xemgîniyek pir mezin bû lê ev ya emrê Xwedê ye. Baş e mamoste ez hey dixwazim vê wextê hey ji te bigirin ji ber ku him wekî hevserokê Yekitiya Roşenbîr ez dixwazim pirsê wê çarçoveyê ji te bikim. Di hevdîtin bernameyê me de gelek êşin li helbestvana hene, rexne hene, ji bo merserên çapê, ji bo pişte yanî mehrîcanên ku hûn çêdikin, xelatê ku hûn dikin. Yanî ev pirs derveyî jiyana te ji ber ku tu wek hevseroka Yekitiya Roşenbîr ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Çima ewqas rexin hene li ser Yekîtiya Roşenbîran hene, dibêjin pirtûkan li gor dilê xwe çap dikin, xelata li gorî dilê xwe didin? Bi rastî ji te re bêjim, ez dibêjim qey ev nerînê wan gerek got tiştin jê di cihê xwe de bin jî bes gelek jê jî na. Ji ber meselê xelata em bêjin. Mehrecana çîrokê çêbû îsal. Yek ji wan ê ku xelata didwa stend jê ji xwe ew komîteya a nirxandina van van kara van çîroka kesekî nizanîbû bê kî ye. Wan tenê hev nas dikir yanî. Yê din ew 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 mewadana jî hatin ber destê me û me da wan bi bi kul emanet yanî çû ji wan re. Yek ji wan şexsê ku xelata duyemîn stend ez ji te re bêjim yanî nivîskarekî erebî dinivîsîne însanekî Pir yanî ereb e yanî em bêjin ji birayê me ye ereb e û erebî dinivîsand û û yanî tiştekî wî di nav van çîrokê gotê gotin de tune bi rastî yanî gelek heta lêvegerek jî li nivîsa wî bû. Yanî lê me got ino stendiye bi bi ez nas dikim yanî ew şexsaya min got hêja ye. Bes ka lêvegerekê bikin. Yanî car dê ew lêveger çêbû hêjayî bû yanî. Yanî çi meslehe yekîtiya heye go mehrecanê go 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 li ser yanî çawa çawa em xwe dibînin rewşenbîr û xwe dibînin ev ev berhem û ev ev nivîsa go tê cem yanî tê vê musabeqê ew vê vê mehrecanê emaneteke taba insana ye yanî ez dibînim ew yanî gelekî giring û bihay û giran e yanî. Fe ev meselê dibêjin xelata bi kêfê xwe din ez nepêrim. Yanî tu bik nekî wê dilê xelkê hinek dimîne. Erê rast e. Tu nikarî hemiyan jî xelat bikî. Yanî ez ez bêjim ma em dikarin vê vanê ku diqedimînin. Baş ew ji bo xelatê ji bo çapê hûn çawa dikin mamoste? Helbestên wan hazir in dibê. Ji bo çapê rastî Ew jî komîteyên we hene yan? Komîteyê me hene, ji xwe têkiliyê me bi Şilêr re, bi Hey'a Seqafê re nîqaş dibin. Ji xwe re ev ev nivîsa, ev pirtûka gotê tê ser komîteyê kurdî heye, erebî heye. Ew komîte lê dinere bê ev pirtûk ya çapkirinê yî yan na. Yanî gelek jê em dikarim bêjim te yanî hene dibêjin em nivîskar in. Rêz û hirmet ji wan re, şexsê wan re. Asta wan nivîsê. Asta wan nivîsê ne a çapkirinê ye. Yanî ew ew şexsaya yanî ez nava nabêjim bes hebûn derketin gotin rewşenbîr yanî Yekîtiya Rewşenbîra xwedî me derneket. Ji mir çap nekir. Ê bes ew yanî me bi çawa teamul bi vê nuqteyê kiriye. Ino divê tu asteke hebekî tu ser xwe biteebe, tu bixwîne, tu binivîsîne tiştek astek bilindtir ku tu çap bike ne jî îro tenê tu çap dike. Ji demê pêş re jî tu çap. Ev ez dibêjim ew pirsgirêkê gelekî Giran û zehmet tune ne lê divê yanî ew pirtûk here cem komîtê û muwafeqa wê jî ême te dît yekîtiyê berê yanî yekîtiya nivîskarê ereb meselen li Sûriyê şirût hebûn. Divê tu yanî tu îtîcaha te yê siyasî nas kira, malbatê te, tu çi karî dikî, tu çawa gelek cara ji bo helbestekê refid dikirin yanî. Ême ev tişt cem me tune ye. Yanî em çapkirin ez bêjim gelek gelek insana derfetê xwe dîtin jî çapkirinê de ez dibêjim ew berhemana belkî. Neyê çapkirinê jî. Baş e mamoste ez pirsa dawiyê dikim xelka me êdî ber bi dawiyê ve deri dibê hûn qîmetê helbestvana nizanin piştî ku koç dike hûn qîmetê wan dizanin. Yani Ehmedê Huseynî yek ji wan mînake wisa tên yani ji ber ku tu hîn jî weke hevserokê rewşenbîra ez dixwazim vê yekê ji te bikim. Bi rastî di yani Ez dibêjim belkî ev dibû berî ana. Berî niha. Berî aniha dibû. Gelek yanî nivîskar û û rewşenbîr belkî yanî tehmîj dibûn. Meselê rojê wan î dawî û tehdayê didîtin jî û di nexweşiyê wan de û di êşê wan de dawî piştî koç dikirin yanî gelek tişt derdiketin yanî û vay em me wilo kêmasî kir me wilo kêm. Mamoste Ehmed Huseynî êşek mezin di hundirê me teva de hişt bi rastî hestnî yanî zehmet em di merheleke zehmet diçûn ev ji xwe berî çend roja çilê wî de bûn. Di teziya wî de jî bi wicûda malbatê û hemû rewşenbîr û yekîtiya de jî min gotinek got yanî min got dibêjin Izkuru mehasine mewtakum bes mehasinê helbestvanê me yî Nemir Ehmed Huseynî me di saxiya wî de jî digotin. Yanî em dicivandin ser hezkirinê. Me di saxiya wî digot yanî me gelek helbestvanê me hene ana em ji alî nivîsê wan de ji alî yanî çalakî çêbûn Mamoste Ehmed Huseynî wextê nih destpêka nexweşiya wî bû yanî em em me me berhemê wî û me me îhtîfalî pê dikir yanî ji xwe me helbestek jî di çilrojiya wî de nivîsand ez pir xemgîn bûm bi pê yanî û em ti heqê wan nadin wan yanî pir bandora wan li me hebû li li wêjeya kurdî li heta ê ku bi erebî dinivîsînin hestê hest dan me min got jî Ehmed Huseynî jî çawa dikir yanî destê xwe li pişta Hemû kesê ku dinivîsand tiştekî xweş cem wî dît digot bime şirê ji me gişar heye. Ev tiştê xweş bû bi rastî. Înşaellah wek dibêjin di kesek ihmal nebe. Yanî ji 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 yekîtiya ji ji civakê yanî her kesî tiştekî xweşik dide divê mere wî bibîne yanî. Rast e. Baş e mamoste em Dema me qediya û zû jî xilas bû. Gelek pirsê me dînê jî hebû. Em ê bikaribin demê pêş hevdu bibînin û van pirsa cuda jî bikin. Yanî gelek kes ez bawer dikim dixwazin wekî hevserokê roşenbîran in, pirs dilê wan de hene. Xelk dikane rehet rehet rexne jî bike, tiştê xwe jî bîne ser ziman. Em spas dikin mamoste Feyrûz tu îro bû mêvanê xelka bernama me. Ez jî gelek spas dikim. Gelekî kêfxweş bûm bi we û bernama we û silavê me ji hemû temaşevanê we re û ekîba bernama te jî. Gelek spas, sax be her hebê. Berê temaşevanê bernameya Aso Newêje vî rengî jî em gihanin dawiya xeleka me. Hêvîdar in ku xeleka me li gor dilê we bû.